Bihay bihay gelek henin feqîr in. Gelek hen ne muwezzif in. Gelek hen ji derv ji wan re nayê. Gelek hen yani alem pênca gelek gelek. Însanê feqîr pênca gelek. Daxwaziya me şiye me baş. Bes ema pênc gelek. 10,000 herim û bê însanekî feqîr 10,000 gelek. Yani siye jî meqûl e. Fiksê 5000 zulm e, zulm e yani yok heqê we jî wextê ku biha bikin buhar nawefê. Li vê dirê mefrûd e sarê mazotê erzan kin heta ku karibin muwaselat erzan kin. Zêdeyî wilo yanî ji alim nikare bişixilî. Betal in, 24 saeta betal in. Ne şixil heye, ne emel heye, alim feqîr e. Xortê me timam li şar hat gerin. Ji betalî. Em ê çawa bikin? Divê sarê hikûmet divê sara mazotê daxê heta ku Siyare bê wela kîjan bê nû karibê miîşeta xwe pê bike. Erê wela bilind e, acar jî bilind e û mazo sera mazotê jî bilind e. Mefrûz e her du her du biqesmênin ew mazotê daxin û ev jî îcarê daxin ji bo yî xatirê alem karibê ji xwe re dawê ji wilo pê ve em nikarin. Hêviya me heye nû hikûmeta me Ku karibê nû mazotê daxê heta ev alema hinekî biherikê. Min got mazot bihakin mala alimî xera kin. Yanî divê yek sibê heta êvarê bişixule mesrûfa heqê nanê xwe heqê xwana xwe nikare derxe. Ê ka yek çi bike îcar. Daxwaziya me nû çîk hebkê erzan bikin mazotê çîk bikin tewfîr bikin yanî ji bo yanî alem jî hebkî kare xwe bimeşîne. Do serê sibê bi siya bû, êvarî bi çara bû, îro pêncayî, cêkî dibêjî bi şeşayî. Îrakê ji wer deynin wek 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 buhar diqede, wek mazot buha bûyî, wek sînaa buha bûyî, wek millet feqîr e. Vêna vêna eşkere bi têkev nav milletê wek bera esarê her tiştî. Ev ev pênc wereqa difiroş, ev deha difiroş, ev niha difiroş, ev do nîva difiroş. Îro sera vî do sibê em hatin siya bû, nîro ez çûm çara bû, an ez hatim pêncayî. Mazot buhayê hikûmet heye, hûn hene. Hûn hene. Niqaba wa heye we serê deyne, sera munasibê deyne. Ne tedel mitê û ne li kesî ji watê. Bera zurufê wa jî birayîne, sînaa jî birayîne, mazotê jî birayîne û germê jî birayîne û kişî birayîne, bes bera millet jî birayîne. Rakim me kir 5000 ji ber mazota me, bîtaqê me hebûn li ser me sekinandin. Em mazota hir dikirin. Mazota hir bi 12 13 hezar wereqeyî. Û li ser me jî giran û ser millet jî giran e. Em vê zanin. Bes me çi bikin yani em fokusê xwe bisekînin em neşixulin. Ji barî divê em tişkî têxin ber çikî ji barî ji bo lo me buha kirî ser kirî 5000. Erê serê millet serê me jî teqê. Ma kana gava mazot ez bi 500 rê bikirim li kuyê bi 13,000 rê bikirim li kuyê. Ma ne ferqa wê jî heye. Ev tişta me berê gotiye. Me gotiye mazota me bidana me kifayeta me herî dîs kifayeta me nedidan me. Ser heşt rojan not litir dan me ne kifayet bû. Dîs me di ber re hir dikirî me dîs me me got xemnakê. Kiriya me şexê 3000 bû. Bes nema dan, nema diwefi. Mecbûr bûn me kir 5000 û mazotê jim a her dikirin buhayî wella.